Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Lazım em alema xerbê bi heqihi nas bikin. Alema xerbê sê şexsiyetê wê hene. Yek jê îbadetê wê ye, yek jê adet û gelenekê wê ye û yek jê jî senet û teknolojiya wê ye. Di îbadet de kesînlikle em nikarin xwe teqlîdî alema xerbê bikin. Îbadetê we hemî batil e, hemî fesid e. Di adet û gelenekê wa de jî em nikarin xwe tabiî wa bikin, ew jî ne li gorî exlaqê Îslamê, ne li gorî îman û îz'anê hatiye tesîskirin. Ancak teknolojiya ku ji însaniyetê re elde kirine, Anîne wicûdê ni'metek e, gerek em ji wê ni'metê jî îstîfade bikin. Ancak ava çû nêzîkê 100 salî îlleh em di adet û exlaqê xerbê de em xwe teqlîdî we dikin, her rezaletê we me anî nava xwe, Ancak teknolojiya we, senata we, ew beceriya we maalesef me xwe dûr de xwe teqlîdî we nekir ancak ew jî nadine me. Wextê ku tiştekî îxracat dikin, rezaletê xwe îxracatî nav me dikin. Mehasinê xwe li ba xwe dihêlin. Müsaade nakin ku em silahê xwe çêkin. Müsaade nakin ku em fabrîqê xwe çêkin. Müsaade nakin ku em va madenê xwe em xwe bişuxilênin. Ji bo wî qasî em bûne rusayê alemê. İnşallah wexte ku îdî em dev ji xerbê berdin, dev ji exlaqê xerbê berdin, adetê xerbê berdin, ancak senet û teknolojiya xerbê jî gerek em bêne memleketê xwe. Yek jê hurriyeta ku xerb dibêjê, hurriyeta ku xerbê ji efradê însanî re tayîn kiriye, tiştekî zehf rezîl e. Mesela dibêjin dibe însan hur e. Tiştê ku şehweta wî bixwaze, dilê wî bixwaze karê bike. Bera muxalefetê değer û exlaqa jî were yan jî zerarê bide nefsa wî jî heta eziyetê bide çewra wî jî çarê bike. Ev mezênên îro muqellidê xerbê Iraqê dive xwê, zerarê didê nefsa wî. Çixarê dive xwê, zerarê didê nefsa wî. Xelqê huzûrsız dikê. Dawetin di va mehelê me de çê dibin. Sê roj û sê şeva carna ev dawet mehelê hemî aciz dikê. Ama hurriyetekî kazîbe kufrê dayê de ti kes nikarê jê mijûl bibe. Ji bo wî qasî hurriyetê xerbê fazla xeddar in. Li ba ehlê xerbê însan ji du tişta yek e. Yan heywan e, li gorî weke heywana hereket dike, eqlekî ku wî men'e bike, qanûn ne ku wî zecr bikin tinin, keyfa wî çawa dixwaze hereket dike. Yan jî tu meyzênê ku însanî têxine haşa dereca Xwedê. Dibê la yuselu amma yef'alu. Serbest e çi dikê karê bikê dibêjin. Yanî hurriyetek danê de lê belê esil ew îbahiyet e yanî her tişt jê re helal kirine. Weke heywana li pey şehweta xwe diçê. Ji bo wî qasî ehlê xerbê, ehlê kufrê û muqellidê wa jî dibê ji heqê însan ye ku karibê tazî bigerê. Welekî di riya am de bê sereyî vekirî, sîngayî vekirî, çaqeyî vekirî, piştayî vekirî, mileyî vekirî dibê karê bigerê. Divê heqê wî ye. Heta wisa çêbûye zîna şuzûza cinsî, lîwat ku zilam bi zilam re îktîfa dike bûna ji heqê pîrek û zilam. Heta Zilam bi zilam re êdî xerbê karê bizewcê, pîrek pîrekê re çarê bizewcê. Zina yaygin e ji bo ku gelek pîrek bi hemle dikevin ji zinayê riya îsqata hemlê ji ber xwe kirinê ku zaroka xwe ji ber xwe bibê, rê olduğu gibi jê re muyesser kirine. Heta tedawiya wê belaş e. Ew dibêjin dibê pîrek heqê wê ye karê zaroka xwe ji ber xwe bike. Ancax ew zaroka ew însanê saxî di malzaroka wê de de ti qîmet nadinê de. Ancak wextê ku mirov dimeyzînê huriyeta mutlaq di dinyayê de tune ye. Mesela ev erebê ku di riya de diçin huriyetekî mutlaq ji wan re heye? Na. Ev gemiyê ku di behra de dimeşin huriyetek ji wan re heye? Ev teyarê ku li hewayê diçin heme gelişî guzel diçin. Ji hemiya re hudûd hene. Gava wa hudûda derbas bikin felaketekî mezin çêdibe. Cezakî mezin dixwin. Heta wextê ku mirov di meyzênê roj, heyv, stêrikê di asîmana de dinya me hemî di hudûdê xwe de digerin. Hurriyetek ji wa re jî tune ye. Rabbê Izzetê wiha dibêje, La şemsu yenbegî leha en tudrikel qemer ve lel leylu sabiqun nehar ve kullun fî felekin yesbehûn. Misade nîne ji rojê re ku bigihê heyvê yan jî şev bigihê rojê. Her yekî Felek kîwa heye tê de sobaberî dikin tê de dimeşin.